Piştî ku lotkeya Tehranê bi dawî hat, di navbera serokên Rûsya, Tirkiye û Îranê de ku welatên garantor in ev jî garantorên Astanayê ne, êdî êrîşên bi dronan gelek zêde bûn li Rojavayê Kurdistanê. Di lotkeya Tehranê de hem Rûsya û Îranê jî dijatiya xwe ji bo vê yekê nîşan dan ku Tirkiye operasyoneke din li Rojavayê Kurdistanê bike. Lê piştî ku ev lotke bi dawî hat, eger di rêya grafîkek ji em ê bibînin, Êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê gelek zêde bûn. Vê cemê wiha ji we re behs bikin. Rojavayê Kurdistanê di bin êrişên berdewam yê Tirkiyê de ye. Êrişên dronan di sala 2022 ê de çawa bûne û çend bûne? Binêrin. Di sala 2022 ê de 53 êrişên bi dronan hatine kirin. Kesên ku canê xwe ji dest dane di van êrişan de 53 kes in. Yên bi dronan, tenê em behsa dronan dikin, topbaranan em nakin. Û yên ku canê xwe ji dest dane 53 kes in, 48 ji van şervan in û 5 kes sivîl in, 86 kes jî birîndar bûne di encama êrişên bi dronan yên Tirkiyê li ser navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistan û navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de li bakurê Rojhilatê Sûriyê. Vêca ev êrişe çawa bûne? Li gorî mehane eger em bêjin di meha yekim de meha yekim ya îsal de sê êrişên bi dronan hatin kirin. Di encamê de sê kesan canê xwe ji dest dan, 13 kes jî birîndar bûn. Yanî destpêka îsal ku wiha dest pê kir bi sê êrişan dest pê kir. Pişt re meha duyê êriş gelek zêde bûn meha Sibatê. Di Sibatê de 10 êrişên bi dronan hatin kirin. Heşt kesan canê xwe ji dest dan, 21 kes jî birîndar bûn. Di meha Sibata îsal de. Bo meha Adarê êrîş kêmtir bibûn, du êrîş hatin encamdayîn û du kes tê de birîndar bûn, can ji destdana bi rêya êrîşên dronan nebû di meha Adara îsal de. Lê ji bo meha Nîsanê êrîş bi avayekê berbiçav zêde bûn. 11 êrîşên bi dronan hate kirin di meha Nîsanê de. Di encama van êrîşan de şeş kesan canê xwe ji dest dan û 19 kes jî birîndar bûn. Meha sê bi awayekê berbiçav êrîş zêde bûn. Meha Gulanê çar êrîşên bi dronan hatin kirin. Meha pênc sê kesan tê de canê xwe ji dest dan û heft kesan jî birîndar bûn. Her di encama wan êrîşên bi dronan ku hate kirin. Vê ca meha Hezîranê jî sê êrîşên bi êrîşan bi dronan hate kirin. Kesekê canê xwe ji dest da, pênc kesên din jî birîndar bûn di meha Hezîranê de. Lê em binêrin ka di meha Tebaxê de çawa, meha Temûzê de çawa, meha Temûzê êrîş zêde bûn. Neh êrîşên bi dronan hate kirin. Di van êrîşan de hejmara qurbaniyan ya herî zêde bû. Ji ber ku 14 kesan canê xwe ji dest dan di encama neh êrîşan de. 10 kes jî birîndar bûne. Ev êrîşên bi taybetî li derdora Qamişlo gelek ev êrîş hatin kirin di Temûzê de. Di meha Tebaxê de dîsan hejmareke zêde ya êrîşan hatiye encamdayîn. Hetanî niha 10 êrîş bi dronan hatine kirin her di vê mehê de 18 kesan canê xwe ji dest dane. Hejmara qurbaniyan eger em li gorî êrîşan bidin berhev, zêdetirîn hejmara qurbaniyan di vê mehê de bûye. Ji ber ku di 10 êrîşên dronan de 18 kesan canê xwe ji dest dane û neh kes jî birîndar bûne di vê meha Tebaxê de hetanî niha ku li Rojavayê Kurdistanê di rêya dronan êrîş hatiye kirin li ser navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê li aliyê artêşa Tirkiyê ve.